Ez belî meselê ferhengê min govê me dest li hizb berda, karî hizbî. Taban berda ne ne em cevdû ez û hizbê xwe heta niha jî em bi hev re ne. Lê min xwest ez nivîsandinê bikim. Me salê heftê belkî 71 min ji hevalê xwe re got ez dixwazim zexîrak min nivîsandinê ye ez dixwazim li Arêne re binivîsim. Ê got tu zanî. Û ez li ber nivîsandinê sekinîm. Ne ferheng tenê bû. Min sê çar kitêb min dan ber xwe. Meselen em bêjin pend û şîret û ferheng û kitêbek li ser hefta min nivîsandiye û hinek bîranînê xwe min ev giş bi hev re meşandin. Erê em bînin belkî dora se 40 salî ez nivîsandinê dikim lê ne giştek min dayî ferhengê. Ev heft heşt kitab min amade kirine di vê wextê de. Îcar niha jî gava ez hatim Almanya ji li Sûriyê min 29 defter bi nivîsandinê destê xwe min anî bi xwe re anîn. Ez hatim vê derê me ew defter li cem min in 29 defter. Êdî êdî min nizanî li komputer kar bikira. Min êdî êdî xwe kir û pir cara hinda dibîn û û hevalên min, zarokên min datin min alkarî dikirin, vedigerandin komputer diskînî çêdikirin. Yanî min xwe pir westand ji bo komputer. Min nizanîbû. Li Sûriyeyê parçak alek hatê bi cem min hebû, da min vê tûlê lê dixist ji xwe re. Min ez bêjim min min çar kitab çap kirine ji kitabê xwe. Yek li Helebê min çap kir bi navê Pend û Şîret. Û me yek li vir çap kir bi navê Pend û Peng. Me yek çap kir bi navê Pîr û Pendî. Ew Pend û Şîret û û Pend û Peng ket hundirê Pîr û Pendî. Me me wek tu bêjê lê vegerekê me çêkir bi nisbet penda. Pend di Pîr û Pendî de dora 20,600 pend in min nivîsandine û me gotinê gotinê wilo kevin û ez zanim cîl cî fêm nake. Me ferhengek jê re çêkiriye di hundirê wê de 48 rûpel. Gotin hene bi tirkî ne nav pendê de. Gotin hene di nav pendê de bi erebî ne. Gotin hene gotinê kevn ne. Ez zanim ê ku xwendevanê anha fêm bikin fêm nekin ez zanim. Min ji wan re ferheng çêkir di hundirê kitêbê de. Kitêb dor 700 rûpel e. Û me pendek nayê fêmkirin wateya wê min hêvok çêkiriye û di hundirê du hêvokê de min şîrove kiriye. Ne giş ê ku ez zanim fêmkirina wan nikî dijwar be. Min bi wî ser çêkirî û çi kitêbê ku min pend cê birine me pêşgotina wan xist dawiya kitêbê. Me her kitêbek me pend cê birine me pêşgotina wê kitêbê me ew jî xist dawiya kitêbê. Ji bo eger yek bixwaze bi şêwekî gelemper penda bixwîne ka pend ku da derin, çi ye, ci çi çî bûne, me me wateya wan çi ye. Yanî karê wek zanistîk serbixwe ye. Karê bixwînî û her tiştî jê fêm bikî. Û ê min di nirîna min de wek pend min pir ez pê re westîm. Ge yek bixwaze rojekê miletê Kurd binirxînê, erê kultur giştik tu konê tê re miletê xwe binirxînê, bes pend mirêkek tesk û temam e. Gavê tu bixwînê tu wî miletî bi bi hemû di hemû gûça de bi hemû dera de tu nas dikê di çiqas gûç re derbas bûye. Belê. Û ferhenga te a kurdî û erebî ka ji Belê. Piştî ewa min çap kir ez hatim vê derê min du kitab vir çap kirin min got yek li Helebê û dûr hat ferhengê, ferhenga kurdî erebî. Taban ferhenga kurdî erebî ew jî min min nivisandibû defter meftero de. Li vê derê ew jî min hêcî hêdî hêdî min kişand ser komputer û min kitêbên ferhenga xelkê ê ku berî min çêkirine min ew jî anîn min hew jî dan komputer û min xistin nav hev de û ê hatine dubarekirin 5000 pend hatibû dubarekirin. Min ew ji nav derxistin. Min ji derxistin û man 20 000 man 65 000 gotin. Yanî bi şêwekî yanî teqrîbî dor 65 000 gotinê kurdî û erebî derketine. Tiştin hebûn bi rastî bi min va pir dijwar bûn. Gotirin hebûn bi kurdî min zanîbû min bi erebî nizanîbû. Carna min pirs dikir. Ê bi pirskirinê jî min dî nameşê. Gelek gotin hebûn min jê fêm nedikirin. Min yanî min erebiya wan nizanîbû. Ez neçar bûm min bi erebî şîrove kirin. Yanî filan tişt gavê min bi erebî nizanîbû min min bi erebî şîrove dikir û min min li vê derê çap kir. Dostekî Îranî ew jî Îranî ye, berî vê jî kitêbek ji min re çap kiribû ya Pend û Peng. Ew çap kiribû. Min dî însanekî baş e yanî hêmin e. Min ew jî daye min got ji min re çap bike û ew jî çap kir û çapa xwe jî baş derketiye û li cem min e. Hinek jî me firotine, hinek jî mane. Ji ez ji vê ferhenga kurdî erebî ez jê derbas bûm. Li cem min ferhengek din heye ew jî erebî kurdî ye. Erebî kurdî tedî xwendevanê me bi taybet ê Sûriye û ê Iraqê pirrê wan bi erebî xwendine û bi erebî difikirin. Belkî bi erebî dinivîsin paşê dixwazin tercemeyê kurdî bikin. Min ji ber wilo min got gerek e ferhengek erebî kurdî jî di nav destê nivîskara de hebe. Min min ew qamûsa ku kurdî min çêkiriye min hêdî hêdî min wergerand belkî sê meh min re xwarin sê meh çar meh me hêdî hêdî min wergerandin erebî kurdî. Piştî min wergerandin erebî kurdî îcar dostekî min heye ji min re xist rêzê. Yanî gotinên erebî tu rêz hev dibîn û bi amûdekî min dînayî ser ferheng ser kompûtera xwe û min min nivîsandina wê jî min girs nivîsandî 16 ji bo ez bibînim. Bi amûdekî 1860 rûpel e bi amûdekî. Taban gava bibe du amûd nîv nîv dibe yanî. Ew jî niha min jê 1370 rûpel min dirust kiriye. Êdî jî ez ser re derbas dibim belkî kemanin derin hene ez dirust dikim. Vê jî yanî karê mehekê û dana jê re maye. Ez vê jî xelas kim. Li cem min kitêba hefta heye. Jimara heft ji hêzên ji tîpên hêzdar. Kurd jî û xeyrî kurda jî pirika heft bi kar anîne û di cem alemê gişî heye. Meselê hefta. Min got ma zan heft li cem mileta gişî heye hema ez jî min jî heft da ber xwe ma ez kitêbekê ser hefta çêkim. Ew jî ez dibêjim belkî Ez 200 rûpelî belkî zêdetir e, kêmtir e. Erê. Lê hinek heft hene ne yê kurdan e. Zanistî tê de ye, ilim tê de ye. Mesela em bêjin di dûr erdê re heft balûke hene. Yanî xîşa min min daniye meselen. Em bibên xeraib ew ecayib dinya. Heft heft xeraib li dinyê hene. Min ew jî giş nivîsandine. Li ku ne û kê ava kiriye û û dîroka wan çawa ye hîn hene hîn tine wek ehramatê Misirê wek wan min ew jî nivîsandine. Û li vê dawiyê lewhak ji me re hat, sûretê lewhakê, kevalekê. Bi mismarî nivîsandine, mêxî nivîsandine û yekî jî şîrova wê ji min re bi dest nivîsandiye û ji min re şand. Ev ev keval bi bi kurdî ye, sirûdik e, sirûdik hezkirinê ye ji bo Xwedê. Ana hatî nivîsandin û pişt re ku ê ku hew vekirine, şîrove kirine û jev kirine, hinek zanayên zanayê şerq, zanayê xerbî ew ê rojhilata navîn hatine wan re û bi aşûrî xwendine bi tişt. Mamosteyê Delal Nasnama her miletekî zimanê wî ye. Eger zimanê te tune bê tu nizanî tu kî ye. Û ziman kevn û nûyê milet bibûrin. Miletek her zimanê wî fere bê tê zanîn pêwendiya wî bi bi her tiştî re zêde bû. Ziman bi hebîna tişta zêde dibe. Gavê tu tu li gundekî rûnê tu tu gund de nebînê amca 100-200 gotinî te yê kurdî hebe ya erebî hebe. Lê her tu didê distînê her tu tu pêşesaziyê pêş de didê her tu têkiliyê pêş de didê tu çi pêş de didê ziman pê re fere dibe û û wek milet fere dibe. Wek milet fere dibe, ziman jî vî re fere dibe. Wek ziman têkiliyê xwe fere dibin, ziman jî vî re fere dibe. Hev ziman jî nasnama vî miletî ye. Tu kê ji vî re bê ev ev kurd e. Tê tê çilo bêjê kurd e. Ne divê zimanekî wî kurdî hebe. Zimanekî wî kurdî hebe û tu zanî bi kurdî tişta lê bi kurdî deng dike tê bi hevo kurd e. Yanî kurd nasname ye. Dawî tune ye keke. Dawî ji kesî re tune ye. Ez nimûnekê ji te re bînim. Tu yê sibe de bizewicî. Niha muşkîla te zewac e. Niha tu dibê gerek e bizewicim. Dereng, zû gerek tu bizewicî. Tê bizewicî. Tu negihişt dawiya xwe. Daxwaza te ji zewacê bibê zarok. Gerek zarokê min çi bibin. Zarokê te jî çê bûn. Tu nabê bes e. Zarokê min çê bûn, çê min xelim. Tê îcar zarokê xwe çilo ez ê bigînim çilo bi xwendin bidim. Mezin bûn tê çilo bizewcîne, xwendin tê di wezîfakê. Yanî her tu muşkîlakê ji muşkîlakê tu çareserîkê ji muşkîlakê re dibînî, ew çareseriya ji muşkîlak di re dibe muşkîle. Eyn însan wilo di heyatê de ye. Erê îro edebê min ça heşt kitêbê min hene ez ê çap bikim. Lê ne mana wê ez digînim daxwaza xwe. 100% tişt dinê wan ber çavê min û gerek e ez bi dû wa dim jî. Kengê tu mir tu ji tu ji afaqê xwe xelas dibî. Ê min ez wilo ez wilo xwe nas dikim. Min min bawer nedikir ez ê heşt kitêba çêkim. Min dest bi penda û bi ferhengê pê kir. Ê heft jî hatin meydanê. Em bêjin bîranînê min hatin meydanê. Ferhengek min çêkirî min negot ji te re ferhengek min çêkirî ji bo rêzimanê kurdî. Meselen em bêjin bi erebî faîl çi ye, faîl bi kurdî çi ye, mef'ûl bî çi ye, fî'l lazim çi ye, fî'l muteedî çi ye. Evna di rêziman de pir muhim in gi tu zanibê. Ev jî ferheng bi taybet a a a rêzimanê ye. Û min rêziman jî dabû ber xwe, gerek ez rêzimanek kurdî jî çêkim. Gava min di xwe de dî ez hinkî pir giran bû, bi min ve giran bû. Min tiştê tiştê balkêş min jê birin ez kê bikim pêşgotina rêzimane qewaîdê, ferhenga qewaîdê. Yanî wa tiştê di rêzimanê ku balkêş min jî derxistine. Ekê bikim pêşgotina ferhenga rêziman.